Selama Xwedê li ser we be. Roj baş gelê xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind. Sal 1993 94 a li Mêrsînê melakî hebûn ji alî Botan. Sal der dorê 70 75 hebû salên wî. Tabletekî wî hebû. Çend kîlo jî fêkî dikirî dida ser, danî difrot. Îja bi gelemperî diha derê dikana min bira min disekinî û diha cemê me ji xwe re sohbet kir. Dewletê gundê wan şewitandibû. Hemî kiribûn der, hin kes li wîlayetê derê dora belav bûn, hinek ji wan hatibûn Edene û Mersînê. Ev mela jî hatibû Mersînê. Pir caran tableta xwe danîn ber derê biroyê disekinîn û dihat me ji xwe re sohbet dikir. Mirovekî gelekî baş û bi kêf bû, li hember bela û musbetan jî gelekî bi sebir bû. Di vî temenê xwe de jî nû bûbû tablecî. Îca li ser tabla xwe helbestekî nivîsand û hat ji min re helbesta xwe xwend, min jî girt nivîsand. Helbesta wî viya bû, digot hatî welatê xurbetê, ketî ber dar û minnetê, ya Reb çawa sebra me tê, heywax ji derdê xurbetê. Ê xurbetê em jar kirin, ji welatê em dûr kirin, mecbûrî îş û kar kirin, heywax ji derdê xurbetê. Min gota xwe ne wek te ye, gezmax ji te re bê fayde ye, ya qen ji te re table ye, heywax ji derdê xurbetê. Me şand û tableye tablekî anî, hindek fêkî li ser danî, em geriyane xanî xanî, heywax ji derdê xurbetê. Subhê tu radibî hecî, wextê mehellan de diçî, Gazî dikin dûr tablecî heywax ji halê xurbetê. Derdê ji wan bircên qesir ew dibêjin malin nedir, ecêba kîlosê qaştir heywax ji derdê xurbetê. Min gote wan eya delî, mala min fiyatî bellî, îşte etîket 150 heywax ji derdê xurbetê. Wate ew bi alî me tên, vî ra em jî dikin firîn, dinihêrin yek wekî şeytên eywax ji derdê xurbetê. Lêvsor û helac û tazî dema li me dikin gazî, bi wê fêlê nebe razî eywax ji derdê xurbetê. Çilax û sarî û rût in, wek qewmê Şeddad Nemrût in, Ew ehlê senem û pût in, eywax ji derdê xurbetê. Serrût û hemî tazî ne, tabi'ê wan rafizî ne, bi tev nebî ne razî ne, eywax ji derdê xurbetê. Ya Reb li me bike rehmê, me dûr bike ji vî qewmê. Gelek bira dikin lewmê, eywax ji derdê xurbetê. Ya Rebbê min tu Xefar î û hem Kerîm û Setar î, ji bo gunehan efûkar î, heywax ji vê derdê vê xurbetê, heywax ji derdê vê qetandinê. Belê Seyda ji Sofyan jî qet hez nedikir, ji bo wî jî digot qale Ummu Muzafer îbnî Sî'an, Ne'ûzû bîllahî te'ala mînel eqrebî we nar we mînel sofî îza e'rife babe dar. Xwedê rehma xwe lê kir, bîranîkî wî ya pir xweş jî hebû, digo, Gundê Xinamiyê me serdestî me ye, digo ema bilind e parî ciyê wan, digo ez rokî çûm mala Xinamiyê xwe, digo min da qiyame ez extiyar im çogê min nagire ez bi rê de herim. Got, ez rûniştim berê xalê gundê me de kir, got, ya Rebî du hev xorta tu bişînî, bila werin destê min bigirin, min derxin wele ez îmkana derkevim tune. Got, ez wer rûniştim, min çavê min li jêr ji alî gundê me de hela kes tê nayê û pişta min qiyame ye. Got, min dî ji para dengekî hat, got, Kurdo dûr! Got, ez fetînim du hev cendirme. Got, got, wexîr e. Got werin me bidin pişta xwe derxin diyar got got lawa le min dua kir du hev xort werin destê min bigirin min bibin jor. Îja way hûn hatin û min dest bigirin derxin jor gotin wellahî ya tu me dibî yan jî em ê te bikuşin. Got gotin tifing kirin sîngê min got em ê te bikuşin bêjin terorîst bû dûr emrine dûyî ma wî ma yani me got bisekin nesekinî me lê xist kuştin. Got min dî mêrka min dikujin ez diçim badil hewa. Got min yek da pişta xwe ketim rabûm ketim rabûm min derxist diyar. Got ez hatim ê dudiya Dîsa got ketim rabûm min heta nîvî bir got ez ketime xeriqî me. Got ew jî lê xistine çûne got hatê min çavê xwe vekir min dî ez li erdê dirêjkirî me û çend me filan tune çûne. Got ez çûm, ez çûm tam derê xinamê xwe, got min dî jina xinamê min dergûşek torna wî û torna min e jî got qîza min bûka wan e. Got dergûş li hemêzê aniya got seyda xêra xwe ji tornê me re dua bikin. Got min jî got ya Rebî tu emê wî kin kê tu rizqê wî kêm bikî devî wî qe nekene hêsir çavê wî qe paqij nebin. Got jinikê got ê seyda Xwedê ji te re te xwe şaş kir ev çi çeşî dua ye got. Keçikê girt çû. Torna me girt çû. Got ez jî neçûm wê derê. Torn nexweş e. Got heftek çûn de ez cardin hatim. Em misa kir torn baş bûye. Neviya me got jinik ber derî û çav min ket xwe veşart. Got min got xilamê wer wer xwe venesî min te dît. E got sere qisû ne min ne got min got min te dît te jî min dît ez zanim tu ji min xeyîdî. Ji bona duayê min ê wê rojê got Xwedê ji te re zî te dua kir te nifir kir got min got diya min wê rojê Xwedê ji min hêrs ket û min çi digot Xwedê tersê wî dikir got min mesela xwe ew cendirma jê re got got ele xina wî ya min keniya got ele seyra xibera te ye mafê te ye got me dar ke em çû malê ji me ez çay may anî emanetê Xwedê min.